Bismillahirrahmanirrahim. Gelê însana malûm wê li Îsveçê namûsizkî rabiyê teşebus kiriye Quranê şewtandiye. Yanî bi hereketa vî însanî bi hereketa vî însanî ti zirar nagije dînê Îslamê. Sadece qehra Müslümana li qarşî xwe zêde dikin yanî. Xweda Teala di Quranê de dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim inne dîne indallahil îslam. Muheqqeq heq dîn dînê Îslamê ye. Ji ber ku heq dîn dînê Îslamê ye loma van kûçika jî saldırmışî dînê Îslamê dikin. Avan êzinga ku hûn dibînin avan êzinga ji bona ku di sobê de bişewtin. Çawa van êzinga ku di sobê de wê bişewtin û dişewitin, wan kûçika jî wan kafira jî wek van êzinga wê di agirê cehenemê de bişewtin. Aca van êzinga dişewitin dibe xwelî diqede, agirê cehenemê naqede gelî însana. Ewan kûçika umir boyî çiqa zeman hebe wê di agirê cehenemê de bişewtin. Û tu zirarekî nadin Quranê. Xwedayê Teala di Quranê de dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim Inna nahnu nezzelna zikra ve inna lehu lehafizun Muhaqqaq ê Quranê aniye ez im, ê ku heta sonê jî muhafaze dike ez im. Ti kes nikare zerarê bide Quranê. Xwediyê Quranê heye, xwediyê vî dînê heye yanî. Elbekê elbetekî car carna van namûsa Saldirmîşê dînê îslamê dikin. Cana meriv bi rê de ji çe kûçik dikin ewte ewt. Ha ewte ewta wan kûçika ha ewte ewta van însanan. Ti ferqa wan ji hev tune yanî. Zemanê Hezretê Resûlullah de Ebû Cehil hebûne, Ebû Leheb hebûne, As bin Waîl hebûye. Neyarên mezin hebûne qarşî Hezretê Resûlullah îro jî hene. Naqedin. Ew çax qarşî Hezretê kêleka Hezretê Resûlullah Hezretê Elî hebî, Hezretê Ebûbekir hebî, Hezretê Hemza hebûne, îro jî Hezretê Hemza hene, îro jî Hezretê Elî hene, îro jî ê ku dînê Îslamê muhafaze dikin hene henê, ê ku tepkî nîşan didin hene. Dewletê ku tepkî nîşan didin hene mesela. A Tirkiye tepkiya xwe nîşan da mesela. Wê wê hinek dewletê din jî tepkiya xwe nîşan bidin mesela hanî. Kesinîkle em moralê xwe xera nekin. Di van olayê wiha de em bibin yek. Xwedayê Teala di Quranê de dibêje kî Bismillahirrahmanirrahim We'tesimu bihablillahi cemî'en Em bi benkê Xweda bigirin. Benkê Xweda saxlem e em bibin yek. Zaman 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 derketine îro pêda jî derên. Selman Ruşdî derket. A çend sal berê namûsiz kî disa derket karîkaturê Hezretî Resûlullah çêkir. Me gişa dî Di qezayê de geber bû çû wajewaja wî li vê dinyayê şewitê li wajewaja wî çû asîmana de derket yanî wajewaja wê dîne ku di agir de bişewite ayrî ye yanî. Van însana bira bikin ewt ewt. Çawa darkî ku meyve dide kevir davêje ji bo wê meyvê bîne xwe re dînê îslamê dînê meyve ye, dînê dînê paqijiyê ye, dînê rehetiyê ye hem li vê dinyayê hem li wê dinyayê yanî. Îja em moralê xwe re nekin. Xweda heye, xweyî vî dînî heye gelî Mislimana. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê Xweda bin.